Silav roj baş, hevan hevîder herkes baş e. Doh me bi mîvanan bername birêve bir ji ber vê yekê firsenda me çê nebû ji were nûçe pêşkêş bikim. Hinekî komêser hev bûne em wisa bi lez da kevin nava nûçiyan hem ji Tirkiye û hem jî ji Başûrê Kurdistanê ji Rojava gelek nûçe hene ka em hema dest pê bikin. Hevan em pêşî biçin ku derê. Ez ji were bêjim. Li Tirkiye 20 askerên artêşa Tirk ên payebilind hatin kuştin. Mesele balafireke dîmenê balafirê heye nîşanê wedim. Tabii em hêvî nakin ku însanê hemû tam jiyana xwe ji dest bidin bimirin. Ez hema dîmen nîşanê we bidim hevanna. Ka di vê naberê de hûn jî peyamê xwe bişînin. Hem vê sibê ez ê ji were bülten pêşkêş bikim hem jî êvarê ez bar dikim pêşketinên giring ve çê bibin di nava rojê de. Ez wisa hîs dikim. Dibînim yani. Hema bi vîya we hevanno ev ji rûpela me ya X'ê hevalê me bixwazin dikarin bişopînin. Daha da atmadı. Üzülsün. Em hema deng bibirin. Ev balafira askerî tamam em awsa dîmen bidin sekinandin. Wezareta Parastinê ya Tirkiye ragihand ku 20 askerê wan di balafirê de jiyana xwe ji dest dane. Wezareta Parastinê ya Tirkiye şevaborî diyar kiribû ku balafirekê wan ya leşkerî ya kargoyê bi tîpa C-3 li ser sînorê Gürcistan Azerbaycanê ketiye xwarê. Wezaretê vê sibê ragihand ku her 20 askerê wan ên di balafirê de bi temamî mirine. Yek ji wan jî nefilitiye. Nastameya wan eşkerê kirin. Daxuyanî bi rêya hesabê X'ê ê wezaretê bi navê Wezîrê Parastinê Yaşar Güler hate dayîn. Piraniya wan askeran payebilind bûn hevalna. Ya di vê derê de di nûçê de gotina Filîtîn bala min dikişîne. Ez hema dixwazim fikrê xwe bi were parve bikim. Niha di çapemeniya me de êdî dest pêkirine dibêjin rizgar bû. Mesela kes ji wan rizgar nebû yan jî filan kes hat rizgarkirin ji xeteriyekî yan jî qezayekî belayekî çîbû filan kes rizgar bû. Şaş e. Gotina Filîtîn heye. Mesela saxî jê Filîtî. Vaya xweş e. Em vana bikarbînin baştir e. Ji bo hevalê me rojnameger di çapemeniyê de. Tabii di jiyanê de jî wisa ye ama lê gotina Filîtîn ez hez dikim. Rizgarî ji bo tiştekî din tê gotin. İnsan rehîn hatine girtin tu wana rizgar dikî. Yan jî di bin evê de ye zextekî de ye bindestî heye ji bindestiyê tu rizgar dibî. Ew tiştekî din e. Vaya mirov jî saxî difilite. İnsan dikevin avê hinekî wan dixeniqin, hinekî wan difilitin. Rizgar nabin, difilitin. Vaya yek ya din girêdayî vê qezayê jî civîna komîsyonê a pêvajoyê hatiye paşxistin çima hûn ê bêjin çi eleqa wan bi hev heye? Eleqa wan bi hev heye hevalna. Çima? Ji ber ku Yaşar Güler diviya bû bihata godarî kirin çûye bi qeza û belayê re eleqedar dibe, balafireketî re eleqedar dibe. Ji ber vê nekarî tevlî bibe. Beriya çend rojan hatibû ragihandin ku komîsyon wê şeşê mijdarê li hev bicive hem de derbarê serdana ji bo İmraliyê de hem jî ji bo guh bide Wezîrê Karê Derve ê Tirkiye, Wezîrê Karê Navxweyê Tirkiye Alî Yerlîkaya wê demê hatibû betal kirin. Niha Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş doh got civîna komîsyonê
ya îro ya sibê hatiye plankirin ew jî betalbiye. Sebeb ew e ku ev payebilindên ku qaşo bihatana di civînê de bihatana godarkirin ew bi qezayê re eleqedar dibin. Mesele ew e. Şaredarê navçeya Esenyurtê Ehmed Özer hatiye berdan. Ev Kurdê me Wanê ye. Bu şaredar ji CHP elbet Kurdan jî piştgirî daye. Yani wisa ew ne. Şaredarê Kurdan bû jî Esenyurt bi qasî xwedî şêniyên hiç qasîye hejmara şêniyên Esenyurtê derdora milyonekî. Planiya wan Kurdin. CHP Dem Partî wê demê bûn yek Ehmed Özer hilbijartin. AKP bela xwe tê da. Avet hepsê ev salekê di zindanê de ye. Di dawiya da wê de hat berdan. Yekemîn dadgeha cezayê giran a Stenbolê di derbarê şaredarê navçeya Esenyurtê Ehmed Özer de biryara berdanê de. Ehmed Özer siyê cotmeya 2024 yani beriya salekî di çarçoveya lêpirsîna lihevkirina bajaran de a CHP û Dem Partiyê hatibû girtin. Özer di tîrmeya 2025 de di lêpirsîna lihevkirina bajaran de hatibû berdan. Yani ji wê dozê beraat kiribû. Lê vê carê ji ber rêxistina tewanê ya Ezîz Ehsan Aktaş bi hinceta gendelî sextekarî hatibû girtin. Yani ez nabêjim tiştekî wisa kiriye suç dixin stûyê. Yani evana hincetin. Ji bo tu însanekî bavê jî hepsê bahane hincetan da afirîne. Yekemîn dadgeha cezayê giran ya Stenbolê îro biryara azadkirina Ehmed Özer da ye. Özer bi şertê kontrola edlî hate berdan. Yekemîn rûniştina doza wî jî di navbera 27 Kanûna Başîn yani 27 vê me ye. û 20 sibata pêşiya me. Ew ê were kirin mehkema wî. Özer ji 3 heta 9 salan ji bo wî cezayê zindanê tê xwestin. Şertê kontrola edlî hevano divê tu tim biçî îmze bidî. Yani ez vê derê me nerevîme û qasî ku pê hesiyam cezayê derketina derva jî lê hatiye birîn. Yani ew ê nikaribe derkeve derva. Hevano mesela teknikî baş e. Yani dîmenê me û dengê me her tişt süper e ne? Tamam. Do problemê min ciddî yê teknîkî derketin vê derê de. Kompîtera min sêkînî, kamera min nexebitî, zor bela me çê kir. Ka gernas koçer tu çi dibêjî mesela Filîtînê de filîtandina ji xeterê erê rast e. Ew ê demê em hemfikirin. Rast e ne? Yani îcab nake merûv ji her tiştê re bêje rizgar bû, rizgar bû. Na. Malateya Kakşar Oramar bernameya ku min bi Kakşar Oramar a çêkiriye evano disekine hûn dikarin biçin temaşe bikin ya do serê sibê bû. Ziman ji bo dewlemend bibe gotinên sînonîm çi qas mirov bikarbîne ew qasa baş e. Mesela bifikirin hûn pirtûkek dinivîsînin yan jî gotarekî ji bo rojnameyê hûn dinivîsînin çi qas gotinên xerîb tê de hebin ew nivîs ew qas dewlemend dibe. Yani îcab nake heftê heft cere hûn bibêjin filan rizgar bû, rizgar bû. Rizgar bû çû tiştên cuda gotinên ku watê wan dişibin hev lê gotinên xwedî aynî meanê lê cuda. Mirov bikarbîne hem zimanê me dewlemend dibe hem jî xwendevan nayêşe. Îjar bi dengê bilind bixwînin. Mesela hevalê ku dinivîsînin bi dengê bilind pêşî nivîsa xwe bixwînin ka mûzîka gotinan çi qas layev hatiye. Ji ber vê de em dibêjin hûnandin. Tu gotinan bihûnê estetîze bikî. Şiklekî pir xweşik bedew estetîk jî derînî ku temaşevan jê hez bike. Eger hûn wisa nekin helkê derkeve bibêje Kurdî zayîf e, lawaz e, Kurdî nayê xwendin yan jî kêfa xelkî ji Kurdî re neye. Helbikê ne rast e. Kurdiya xwe hêsan bikin, gotinên civakî bikarbînin, serê xwe bihêşînin û neçin gotinên ku di nava vê cemaeta me ya siyasî de hatine afirandin van demên de wî hûn eger zêdetir wan gotinan bikarbînin milletê me tê nagihêje. Milletê me wê hêşbêrî bibe.
هێشبێری ببێ ji Kurdî. Kamil ku derê mabûn? Tamam. Wezîrê Dadê Sûriyê çi dibêje hevan na? Binêrin. Wezîrê Dadê ê Edaletê ê Sûriyê tiştekî balkêş dibêje. Tevlîbûna HTŞ ya nava koalîsyonê, artêşa Sûriyê a nava koalîsyonê di têkoşîna li hember Daişê de veya pêşketinekî pir ciddî ye. Bifikirin hevalên berê ên Daişê îro li hember Daişê tê dikoşin di koalîsyonê de cih digirin. Veya şoreşekî ye veya pêşketinekî pir mezin e. û ser da jî dibêje tevlîbûna me ya nava koalîsyonê li gorî şerîetê ye. Caiz e. Süper. Em ya jî dayînin ser ekranê. Ewsa bila wisa be. Balyozxaneya Amerîkayê hevano a Sûriyê elbet ragihand ku Sûriye tevlî koalîsyona navnetewî ya li dijî Daişê bûye. Wezîrê Dadeyê Sûriyê Mazhar Weis diyar kir ku rexneyên li ser hevkariya bi koalîsyonê re bêbingehîn. Xuya ye derdora wan ya îslamîst gelek rexne li hikûmeta Şamê kirine ka çima hûn bi Amerîkayê re li hember Daişê tê dikoşin. Bersiva wî xweş e. Balkêş e bila bikeve qeyda. Binêrin çi dibêje. Mazhar Weisê navê vî camerî her cure hevkarî ji aliyê dînî ve neqedexe ye. Koordînasyonên ji bo berjewendiyên Müslümanan meşrû ne. Her rêkeftin yan jî koordînasyoneke li gorî şerîetê ne dijminatî ye. Şerîet ne li lafzan, li mebest watêyan dinêre. Hevkariya ku îro tê meşandin, yani hevkariya Sûriye bi Amerîkayê re bi koalîsyonê re têkoşîna li dijî Daişê. Li gorî şerîetê dibêje ne dijminayî ye, ne hevpeymaniyekê leşkerî yan jî teslîmiyet e, parvekirina agahiyan, koordînasyona ewlehiyê ye. Bi eşkerî dibêje ev camêr, tevlîbûna koalîsyonê nayê wateya bindestiya Amerîkayê yan jî nayê wateya ku mirov bibe bindestê hêzeke derve. Ev hevkarî biryara dewleta Sûriyê ye. Ev tedbîreke dewleteke serwer e ji bo ewlehiya xwe girtiye. Sûriye mafdar e di têkoşîna li dijî gefa Daişê de cih bigire, tê de kar bike. Wekî din çi dibêje balê dikişîne ser zirara mezin ku Daişê daye coğrafyaya İslamê dibêje rêxistin çavkaniya fitne û wêrankeriyê ye. Daişê bi helalkirina xwîna Müslümanan felaket bi serê welatiyan de aniye. Hebûna wan bûye hinceta müdaxeleyên biyanî. Ji ber vê yekê têkoşîna li dijî Daişê hem ji aliyê dînî ve hem jî ji aliyê eqlî ve pêwîst e. Weis bi bîr xist ku têkoşîna Sûriyeyê ya li dijî Daişê gelekî beriya koalîsyonê dest pê kiriye. Milletên Sûriyê, artêşa Sûriyê di şerê li dijî Daişê de di eniya pêş de cih girtiye. Em ne bi destûra kesekî, em ne bi baweriya kesekî, bi baweriya xwe em li dijî terorê tê dikoşin. Erka dewletê parastina berjewendiyên ummetê ye. Hevkariya bi vî rengî yên sînordar di fiqeha siyasiya İslamî de caiz e. Tiştê ku îro tê kirin ji bo misogerkirina yeketiya welatê me, ewlehiya me, ji bo îstiqrara welatê İslamê ye. Ev hevkarî li gorî ruhê şerîetê ye. Li gorî berjewendiya dewletê berjewendiya gel e. Serwerî jî, biryar jî ya dewleta Sûriyeyê dibêje Wezîrê Dadeyê Sûriyê di dereqê tevlîbûna nava koalîsyonê ji bo têkoşîna li dijî Daişê ye. Hûn çawa dibînin? Ne balkêş e. Ez dibînim tiştekî nû ye. Hêdî hêdî nerm dibin. Tên ser xeta demokrasiyê. Eger neyne ser xeta demokrasiyê, îmkana ku Rojavayê Kurdistanê bi Sûriye re bixebite tune ye. Ez nabêjim entegrasyon. Ez nabêjim tevlîbûn yani. Tevlîhev bibin, yekbûn. Tu car wî nabêjim. Nikarin bi hev re bixebitin eger demokrasî pêk nê. Kî dibêje? Salih Müslim dibêje.
Axaftina Salih Müslim ez bawer dikim di xwebûnê de derketiye, erê me ji xwebûnê girtiye. Tirkiye mecbûr maye peymana dehê adarê qebûl bike. Şam û Rojavayê Kurdistanê di rojên pêşme de li hev dicivin li Şamê. Piştî hevdîtinên li Amerîkayê ev civîn xwedî watiyek mezin e. Wisa ye. Tamam. Endamê desteya serokatiyê ya PYD Salih Müslim got li gorî encama heyê Tirkiye peymana dehê adarê qebûl kiriye. Salih Müslim rojeva Rojavayê Kurdistanê ji rojnameya xwebûnê re analîz kir, nirxand, peyamekî daye wan li gorî Salih Müslim ji ber ku Wezîrê Karê Derve yê Tirkiye jî tevlî civînên li Amerîkayê bûye, ew dikarin bibêjin ku Tirkiye êdî peymana dehê adarê qebûl kiriye. Li gorî Salih Müslim bi vê peymanê re yani peymana dehê adarê re dewleta Tirkiye doza Kurdan jî qebûl kiriye li Sûriyê. Yani mecbûr maye. Hevdîtina li Amerîkayê wekî gavekê nû, wekî gavekê erênî nirxand, got di hevdîtinê de gelek mijar hatine nîqaşkirin. Li ser gelek tiştan li hevatin jî çêbûye. Tiştî herî balkêş ew e Wezîrê Karê Derve yê Tirkiye jî li wê derê bû, ew jî tevlî civînan bû. Di civînê de rola Tirkiye, Ahmed Şara, Amerîka, hikûmeta Sûriyê, hêzên koalîsyonê hatine nîqaşkirin. Bi îhtîmalekî mezin wan li ser gelek xalan jî li hev kiriye. Em weke PYD vê hevdîtinê ji bo rojhilata navîn weke gavekê erênî dibînin. Rakirina cezayan ji bo me dibe erênî ye. Salih Müslim diyar kir ku mijara sereke ya ji bo ewlehiya Sûriyê tekoşîna li dijî terorê ye. Ji bilî Daişê gelek komendin hene. Divê li Sûriyê bêne bêbandorkirin. Bikevin bin kontrolê qet nebe. Müslim her wa balkişand ser rakirina cezayên li ser Ahmed El Şara û hin kesayetiyên din yên li Sûriyê. Li ser vê mijarê jî fikra Salih Müslim balkêş e. Dibêje cezayên ku li ser Şara li ser hevalê wî hatine rakirin ji bo ku bikaribin rehetir tevbigerin hatine rakirin. Lê divê cezayên li ser ticaretê jî werin rakirin. Ji ber ku yên herî zêde jê bandorê dibînin milletên Sûriyeyê. Mesela ticaretê. Rakirina cezayan wê baweyekî erênî bandorê li me jî bike. Dibe ku mesede rehettir karibe tevbigere. Ji aliyê pêşxistina projeyan ve jî bi taybetî aborî wê xwedî bandorekê erênî be. Dibêje Salih Müslim. Li ser ticaretê merû bikaribe bide bistîne. Yani cî heta ku cezayê Amerîkayê hebe hêzên derve jî nikarin were wê derê. Fabrikeyan vekin, atölyeyan ve bikin, insanê me bikaribin bixebitin. Wana hemî problemin. Dibe ev ceza rabin. Yani hin hevalê me hene dibêjin bila ceza bimîne li ser Sûriye ne wisa ye. Ê zerar dibîne milletê me ne. Milletê Ereb jî, milletê Kurd jî herkes zerar dibîne. Bila rabe. Salih Müslim balkişan ser giringiya peymana dehê adarê axaftina xwe wiha domand di rojnama xwebûnê de peymana dehê adarê ne tenê ji bo Bakurê Kurdistanê. Ji bo rojhilatê Sûriyê, ji bo hemû Sûriyê peymaneke giring e. Heş bendên ku di vê peymanê de di berjewendiya her kesî de ne. Her kes dixwaze ev bend werin pêkanîn. Lê heta niha ew li dijî vê peymanê behsa kî dike divê dijî peymanê derdiketin behsa dewleta Tirkiye dike. Binêrin heş bendê ku di vê peymanê de hene di berjewendiyên her kesî de ne. Herkes dixwaze ku ev bend bi werin pêkanîn. Lê heta niha dewleta Tirkiye li dijî vê peymanê derdiket. Tirkiye ji ber ku ne di nava amadekirin û îmzekirina peymanê de bû, dixwast ev peyman nemîne. Lê di civîna ku niha pêk hatiye li Amerîkayê, ji ber ku Wezîrê Tirkiye jî têde cihê xwe girtin, em dikarin bibêjin ku Tirkiyeyê dî baweyekê fermî ev peyman erê kiriye, qebûl kiriye. Bi pêkanîna peymana dehê adarê wê gelek mijar bêne çareserkirin, pirsgirêka Kurd jî di nav de.
Salih Müslim diyar kir ku beşdarbûna Hakan Fidan ya di civînê de nîşan dide ku li ser rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyê jî hatiye nîqaşkirin. Yani rewşa Bakur Rojhilatê Sûriyê a Rojavayê Kurdistanê wê li Şamê zelal bibe di rojên pêşme de. Piştî ku şara vegere Sûriyê wê bi Qesedê re li ser vê mijarê biaxife, civînan çêbike. Ez bawerim wê nava hefteya pêşiya me de li Şamê civînekê berfireh pêk were wê rayedarên Amerîkayê yên koalîsyonê jî werin têda cihî bigirin weke çavdêr. Encamên civînê li Amerîka jî wê di civîna Şamê de were eşkere kirin. Bey demokrasiyê entegrasyon nemimkün e. Vaya gotina Salih Müslim e. Ez hema daynim ser ekranê bila bikeve qeyda. Çima mühim e? Ji ber ku heta ku demokrasî pêk neyê, demokrasiyekî tam Qesedê tevlî artêşê nabe. Tu saziyeke Rojavayê Kurdistanê tevlî saziyên dewletê nabin. û dewlet jî nikare were Rojavayê Kurdistanê. Demokrasî şert e. Müslim dibêje li ser pêşaroja Hêzên Sûriya Demokratîk daxife, niha asîmilasyon, entegrasyon heye. Em dixwazin li ser esasê demokrasiyê entegrê Sûriyê bibin. Divê em li ser zagonên hukukî li hev bikin. Eger yek ji aliyan bi demokrasiyê bawer neke, tu nikarî pêre entegrasyonê pêk bînî. Ji ber vê yekê divê Şam jî weke me bi demokrasiyê bawer bike. Amerîka jî divê mijarê de bibe alîkar lê eger hewldana helandinê hebe, şika asîmilasyonê hebe, wê demê em nikarin behsa entegrasyonê bikin. Ji bo Qesedê entegrasyon mühîm e, lê ji bo ku bikaribe entegrasyonê di pratikê de pêk bîne, lazim e hikûmeta Şamê saziyên xwe ava bike. Yani saziyên demokrasî ê demokratîk. Dîsa di vê çarçovê de Amerîkayê telefonê Mazlûm Abdî kiriye piştî civîna bi Ehmed El-Şara re. Ev jî mühîm e. Tê wê manê ku vê gavê di çavê Amerîkayê de li Sûriyê du serî hene, yek Ehmed El-Şara, yek Mazlûm Abdî. Ê ku li ber xwe dida, ê ku nedihat ser xetê Ehmed El-Şara bû. Ehmed El-Şara li Amerîkayê serê xwe tewand, hemî daxwazên Amerîkayê erê kir. Bi taybetî têkoşîna li hember hevalê xwe yê berê ê Daişê qebûl kiriye. û me dawa Rojava da jî pir tişt qebûl kirine û Amerîkayê niha telefonê Mazlûm Abdî kiriye gotiye çavê me ronî. Ji ber ku Mazlûm Abdî pir şax xuya dike, kêfxweş xuya dike ji evê, ji encama civînan. Ev jî hêvî dide me. Em binêrin ka ji Mazlûm Abdî re çi hatiye gotin? Generalê Kurd. Gotina general hin hevalê me hene hez nakin. Dibêjin çawa mümkün e hêzên hegemon navê generalan payeya generaliyê li me dikin em qebûl nakin ew tişt nabe xweş e. General Mazlûm Abdî spasiya Serokê Amerîkayê Donald Trump kir ragihand ku ew girêdayîne bi lezkirina entegrêkirina Qesedê di nava dewleta Sûriyê de. Ew hê jî li ser soza xwe ne. Mazlûm Abdî li ser hevdîtina Serokê Amerîkayê Donald Trump û Ehmed El-Şara daxuyaniyekî belav kir, got Spas ji bo Serok Donald Trump. Ji ber serokatiya wî ya li ser Sûriyê, ji ber ku derfet mezimbûnê da gelê Sûriyê, min nû bi balyos Tom Barak re pêwendiyekê telefonî ya hêja danî, ez pêra axifîm, ji bo nîqaşkirina encamên civîna bi serok şar re ya li koşka spî û pabendiya me ya ji bo lezkirina entegrasyona Qesedê di nava dewleta Sûriyê de. Em li ser vana axifîne. Yani encamên civîna li Amerîkayê û pirsiye ka em hêjî amade ne, ne amade ne ji bo entegrasyonê. Tevlîbûna Sûriyê ya nava koalîsyona navnetewî li dijî Daişê gaveke bingehîn e ji bo xurtkirina hewlên hevpar û ji bo piştgiriya xebatên ji bo ku em bigêjin armanca xwe. Ji bo têkbirina Daişê ya mayînde. û ji bo rakirina hemû gefên cuda yên li ser herêma me. Ez bawer dikim dewleta Tirkî jî di nav de ye.
ne tene gefa Daişê, gefa dewleta Tirkiye. Êku çekdarên heremê Daişî di nav de sor dike, ber dide ser milletên heremê, dewleta Tirkiye. Hebûna Hakan Fîdan ya li wê derê ez dibêjim girîng e, başek û godar kiriye, hêvî dikim soz dabe. Yani Mazlum Abdî dibêje tevlîbûna Sûriye ya nava koalîsyona navnetewî ya li dijî Daişê çima mühim e? Hemî gefên dewletên derdorê, rêxistinên derdorê kêm dike yan jî bi temamî radike û ji bo têkbirina mayînde ya Daişî jî gavekî girîng e. Em bi hevkarê xwe re di nava hevahengiyeke nêzik dane. Em bi xîret dixebitin. Ji bo gelê xwe ê di nava Sûriyeyeke yekgirtî de bigînin aramiyê. Ji bo ku em pêşa roja xwe geştir bikin. Mazlum Abdî peyamekî li ser hesabê xwe X'ê nivîsandiye. Li Swêdayê mesele çi ye li Swêdayê? û pê hesiyan li Swêdayê çi ye? Daw jinûva geşbiye. Şer û pevçûn. Ya ji bo şer û pevçûna jî merû nebêje geşbiye ne pir xirab e. Ez ne taraftarım, ne alîgirim ku merû bibêje geşbû. Geşbû tenê ji bo tiştên pozîtîf in. Ya tiştekî komîk nîşanê we bidim. Binêrin. Deqekî. Süper. Bisekine. Tiştekî pir komîk nîşanê we bidim. Hûn zanin Herteşe yani Artêşa Sûriye dest pê kiriye li hember Daişî operasyonan pêk tîne. Binêrin operasyonên çi qas xweş in. Hûn ê heyran bimînin ji van operasyonan re. Komîk in ji ber ku ji bo nîşanê dinyayê bidin ku operasyon pêk tînin, kava çawa mezin dibe ya? أحد المستودعات التي يتواجد فيها خلايا تنظيم الدولة الإسلامية. الغام عبوات معدل التفجير ضرب شوي بعد شوي عبوات واحزم الناس بعد خلاص شيل بعد Operasyona ku Artêşa Sûriye li hember Daişê pêk bîne wisa ye, balawekişan pêşî rojnamevan dikevin hindir diçin. Yani operasyoneke ew qasa xeter ku merû nizane di hindir de kî heye kî tune. Ma merû rojnamevanan dixe pêşî rêza pêşî. Ya xuya ye hemî formalîte ye. Ji bo nîşanê Ewropiyan bidin ku em ji we hene me operasyon pêk aniye. İnşallah 2024 atamayla bir öğretmenliğiniz ne hangi şehrimizde olursa olsun yapıp size borcumuzu ödemek istiyoruz. Bize yardımcı olun. Lütfen. Çok tarafından geliyoruz. Biz dereceler yaptık. Çok güzel puanlar aldık. Sadece borcumuzu ödemek istiyoruz. Başörtümüzde de devletimizin güvencesinde. Başka hiçbir şekilde çalışamayacağını biliyoruz. Biz sadece size güveniyoruz Cumhurbaşkanım. Kimseye güvenmiyoruz. Lütfen bir yalnız bırakın. Öğretmenlere katımı bekliyor. Öğretmenlere katımı bekliyor. Geliyorum. Geliyorum. İnşallah. Hayır. Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım, bizden öğretmeniniz. Allah razı olsun sizden. Binlerce Hevan no avaya ibretekî ye, binêrin ew jinên cîwan ku nû bûne mamoste li Tirkiye lavê Erdogan dikin. Yani dîmenekî wisa felaket, skandal li welatekî din xuya nake.
انسانێکی خواندنە خوا خلاص کردبێ مەکتەبە خوا خلاص کردبێ و ئەهلی وی کاری بێ ji bo biçe dest bi karekî bike di karê mamostetiyê binêrin lavayê serokkomar dike û çi dibêje binêrin dibêje laçika min jî serê min li serê min e binêrin ez serê xwe digirim çima Tayyip Erdogan bi salan ev laçika serê jinan jêra çi dibêjin ew mirov pê serê xwe digire türban bi kar anî li hember CHP li hember însanên layîk li hember li hember pergala evê Kemalizmê tim ev türban bi kar anî îja niha keşkê ciwan bûne mamoste dibêjin binêre medaya serê xwe jî dîsa jî kes me nagire kar li Tirkiye rêjeya bêtaliyê pir bilind bûye însanê ku zanîngeh xilas dikin li gorî pîşeya xwe nikarin ji xwe re kar bibînin saziya sor rawenga mafê mirovan Sûriyê jêra dibêjin ragihand ku li parêzgeha Swêdayê li başûrê Sûriyê şer û pevçûnan jinûva dest pê kiriye ev yek nîşan dide ku li herêma ku piraniya şeniyê wê durzîne bin pêkirinên agirbestê jinûva dest pê kirine saziya sor ku navenda wê li Brîtanyayê diyar kir ku şervanên durzû û hêzên girêdayê hikûmeta demkî li gelek eniyan şer kirine bi çekên makîneyî tu ziyanên canî heta niha nehatine beyan kirin eniyên rojava jî li eniyên bakur ê li wê derê jî şer û pevçûn hene êrişeke bi dronan li nêzîkî çeperên şervanên durzû yên li Rojatê bajêr depoyeke Cebilxanê kiriye armanc Swêdayê 24 ev jî malperekî êwan e ragihand ku piştî ku hêzên ewlehiyê yên alîgerên hikûmetê gule li sivîlekî ji eşîra El Meydanê ye barandiye roja duşemî li xeta rojavayê bajêrê Swêdayê şer û pevçûna wê demê dest pê kiriye hevalno li Kolombiyayê 19 gerîla hatin kuştin em hêvî nakin ku li Swêdayê şer û pevçûn bilind bibin aniha dibin kontrolê de ez bar dikim li Kolombiyayê artêşa Kolombiyaya ragihand ku li herêma Amazonê 19 serhildêr hatine kuştin ev êriş li dijî komekê pêk hatiye ku ji hêzên çekdarên şoreşkeriyên Kolombiyayê farkê veqetiyaye Admiral Francisco Cubides got di êrişê wan de kesekî jî hatiye girtin û leşkeran destaniye ser gelek alavên leşkerî dibêje êrişa esmanî bersivek bû ji bo êrişeke çeteyan ya li ser hedefên askerî hevanno ev EMC jê re dibêjin EMC Meclîsa Sererkaniya Navendî ye EMC ji farkê veqetiyaye peymana aştiyê ya bi hikûmetê re ya sala 2016 de red kiribû weke rêxistinekî bi serê xwe tevgeriya bû rêxistina farkê ji xwe yani hêzên gerîla ê kevnin zûra tê dikoşin ji bo huzûra millet ji bo arabiya millet li hember hikûmeta Kolombiyayê tê dikoşin li gorî çapemeniya welêt zêdetirê 3500 endamên EMC hene ku 3380 ji wan çekdarên erê çekdarin yani hemî endamên EMC ne çekdarin xuya wise 2380 çekdarê wan hene êdin jî normal endamê wan e peymana aştiyê ya ku şerê 53 salan ya bi farkê re bi dawî anî jalî Serokkomarê Kolombiyayê wê demê ji wan Manuel Santos ve û rêberê farkê Rodrigo Landon ve hatibû îmzêkirin kengê 24 mijdara 2016 bi vîya we hevanno binêrin ez ji we re çi dibêjim di derbarê pêvajoya Bakurê Kurdistanê de deqekî di derbarê pêvajoya Bakurê Kurdistanê de agahiyên wisa nû êm berbiçav pir tune ne lê di derbarê mijarê de rêzdar Duran Kalkan axifiye dibe ji bilî serkeftina vê pêvajoyê paşerojekê din tune ye ji bo dewleta Tirkiye bi taybetî ji bo Kurdan pir rêyên din hene ji bo dewleta Tirkiye tur rêyekê din tune binêre Duran Kalkan çi dibêje ez hema bi lez ji we re bixwînim beriya her tiştî em vî yekê bibêjin ev pêvajo yek ji gelek rêyên alternatîf nine ev pêvajo nebe nabe ji bilî serkeftina vê pêvajoyê paşerojekê din ya azad û demokratîk ji bo Kurdan ji bo Tirkiye tune ye di van nîqaşan de me baştir fehm kir ka ev yek tê çi watê ya ku ev pêvajo bi xwe re bîne
aştî demokratik bûne li ser vê bingehê qebûlkirina hebûna Kurdan qebûlkirina demokrasiyê ye. Rewşeke birova jî felakete ji bo dewleta Tirkiye. Yani wendakirineke mezin e. Niha ji aliyê fehmkirina vê rastiyê ve kemasî lawazî hene, rewşeke wiha heye ku partiyên siyasî jî derdorên desthilatdariyê jî vê yekê fehm nakin. Yan jî ji bo berjewendiyên tengên desthilatariyê van rastiyên dîrokî dirixumînin. Yani dibêjin em mafê Kurdan bidin ya nedin. Vana gelo hewcê me bûne, mecburê me bûne. Pêvajo eger bi ser nekeve wê çi were serê Tirkiye. Vaye tê dîtin bi xezara rastî derkete holê. Lübnan ket çi halê, Xeza ket çi halê. Em mecburin li hev bikin. Sibê wê li Sûriye li Tirkiye jî tiştekî wisa çêbibe. Dibe berî jî me gotibû wê her tişt li Qibrîsê biqede. Nivîsa Duran Kalkan yani axaftina wî pir dirêj e. Qismekî ku texmîn dikim û eleqedar dike henekî ev e. Tabii divê mirov ser şîrove bike. Ji xwe ev fikrê xwe beriye niha anî bû ziman bi xwe jî dibêje. Yani tiştekî nû di derbarê pêvajoyê de ez bêjim tune ye. Tirkiye mecbur e gavan bavêje. Eger gavan navêje ew ê tune bibe. Şerê navxweyî wê çê bibe. Tirkiye wê serû bin bibe. Ha ji bo me Kurda ji bo me Kurdan mesela etik naxim nave. Mesela etik de tu insanekî divê neyê kuştin. Ji bo me Kurda serûbinbûna Tirkiye baş e xirab e. İdî maye ser we hûn bi xwe bifikirin. Di saetê nêvarê de ez firsend bibînim bültenekî ji we re pêşkêş bikim. Xatirê we Silav Reis.